Aniha jî cîgirê Serokê Îtîlafa Niştîmaniya Sûrî Doktor Ebdulhekîm Beşar li stûdyo bi me re amade ye. Doktor tu gelek bi xêr hatî. Gelek spas. Li gor evê nûçeya ku aniha jî me behsê kir, Koordînatorê Desteya Bilinda Danûstandinan Riyad Hicab behsa wê yekê dike ku ew federalîzmê li Sûriyê qebûl nakin. Hûn yan jî tu wek cîgirê Serokê Îtîlafa Sûrî ya Niştîmaniya Sûrî heta roja îro We nikarîbû hûn baweriyê bi îtîlafê bênin bi mafên Kurdan yan jî bi federalîzmê? Na, yanî cihêbûneke mesela mafê Kurda her kesî di opozisyonê de kar dike dibêje hebûna Kurda heq e û mafê Kurda heq e. Daxwazên wan. Lê ew maf bi çi rengê pêk were hîn cihê guftûgoyê. Ême li cem e em bînin federalî ew çareserkir ji bo mafê miletê Kurd dijî û ji bo Sûriya tevayî gine federalî be wê gelekî nakokiyê zehmet bên pêşiya Sûrî. Ji ber wê na lê federalî kengî pêk tê. Îro giş guftûgoyê di haleta de ya destûr wextê pêk were federalî tê diwere ya weke nimûna Kurdistana Iraqê çi bû hêzên navdewletî mezin xwedîn hêz weke Amerîka û Rûsya biparêze. Ji dervî wê na dimîne guftûgo ne mimkun e cihê xwe bigire heta ku destûrek nih li Sûrî pêk neyê. Li ser mesela federalîzmê her di vê derbarê de Riyad Hicab gotibû ku divê Serokê Sûriyê Beşar el-Esed di destpêka qonaxa veguhêz de dev ji desthilatê berde. Ev qonaxa veguhêz bi nerîna we, bi dîtina we wê bi çi awayekî bê? Federalîzm bê yan ne federalîzm bê? Nê bi yekcarî vê babetê bê girtin? Na eweya ew qonaxa yekemîn piştî meseleyê însanî ew meseleya siyasî dest pê dike çar bingehê wê hene. Bingeha yekê hukmranîk, kamil selahiyat, bingeha di dua wê mebadê esasî ji destûra prensîba destûra Sûrî bêdayî ne destûr bi tevayî prensîb. Û destûra Sûrî gerek çawa be ya siya avakirina nû ji hêzên çekdar cêş û ecîzê emnî yan çara Ew zulm û zora xelkê hatiye çareser bi yanî dibêje el adel întîqaliye. Ev her çar xal di wê kata demkî de wê bi xetê pe'en bê nivîsandin. Lê di wê di wê di wê katê de jî ew hukimraniya demkî wê ne ew desthilat destê tune be guha mesela çareser bike illa her her beşek ji wana mesela beşê destûrê divê xelkên posporê destûr de tê di kar bikin, beşê leşgerî xelkên pospor tê di kar bikin. Beşê edalet întîqalî xeşin xelkên pospor heta ku giş pêk were hingî biryara me wek koalîsyonê wek heyê ulyayî ku kongirkî Sûrî netewî çê bibe tê de heme meselê Sûrî çareser bibe. Doktor li ser astê navdewletî kesî piştgiriya xwe nîşan daye ji bo heqê federalîzmê di nava Sûriyê de bi taybetî ji bo Kurdan? Berê 2012 ez Washington bûm. Li ser daxwaziya Wezareta ji Derve me gelekî guftûgo bar kir. Gotin yanî em ne dijê federaliyê ne lê ecelê nekin ji bo ku ereb nekevin redfi'lê de. Gerek hûn hêdî hêdî heta şîret kin ku pêşî neveroka wê bixwazin. Yanî neveroka federaliyê çi ye ew ê bixwazin. Hingî wê çaxê jî me muqabela bi roda bikin. Neveroka federaliyê meselen heqê me heye em mustişfiyat ava bikin, heqê me heye em gumrikê bisînin, heqê me heye em medresayê çikin, heqê me heye em zimanê xwe biaxivin. Piştî we her tişt pêk anîn bi ji de kamê navekî lê kin. Ew dîtina Emerîkî in û gav bi gav heta bigihên guhestinê em dostê xwe şirîkên xwe yê Ereb bigihînin bawerîkê ku evaya çareserkirin ji bo Sûriyeyê ji bo Kurda jî ev tev tiştê tev baş e. Di nav opozisyonê de, di nav hevpeymaniyê de ewên ku gelek aliyên opozisyonê tê de ne qebûl kirine li ser qebûliyek heye li ser fed yanî bêjin federalîzmê li Sûriyê. Beşek ji vê opozisyonê qebûl dike evê federalîzmê? Ana di diringa te ana ev komîte a ji bo guftûgo ne beşek siyasî ne hêzek siyasî ye. Yanî bes wezîfa wê bes guftûgo li gel rejîmê bike. Gemgiyan katê demkî ew îşê xelas dibe. Opozîsyon ana ke a heye koalîsyon îtîlaf a ez cêgerê serokê nam. Ewa ya me gelek guftûgo kir ew dibînin gerengekî ji otonomî yanî ew wextê dibêjin la merkeziya îdarî yanî ji kurdar otonomî baş e lê me jî dîtî federalî baş e. Ew xal di nav me wa de hatî nivîsandin û nû mafê Kurda heye ku kar bikin ji bo pêşeroj ji bo Sûriyake federalî. Belê. Doktor li ser mijareke din her di destpêka bultenê de me behsê kir taxa Şêx Meqsûd li Helebê tê bombebarankirin. Ji aliyê hin grûpên ser bi opozisyonê ve têne topbarankirin ew tex. Hûn hewl nadin wek aliyekî Kurd. Di nava opozisyona Sûriyê de ku opozisyon fişarê bide ser wan ev ê topbaranê rawestînin, bisekinênin. Berê mixabin yanî evaya cê cê rexneke gelkî li cem me yî lê bi rastî got vegere mesele çi ye? Mesele rejîm dixwaze dijminayek Kurd nav Kurd û Ereba diçêke destekê vê rejîmê PYD ne. Wextê PYD dirij dervî xaka Kurdistanê şer dike bajarê Qamso destê rejîmê yî û do Do xwepêşandanê suretê Hesen Nasrallah tê de yî yanî mentiqa Kurd ki mentiqa Şîî dev jê diqer dere metarê Minik dere Tebga dere Mare derin deverê Ereb wextê deverin Ereb bin dest dike Ereba wê de dikuje û hêzên Ereb jî û ew jî illeh hinek ji wan têkeve re dife'lekê de û va kara bînin. Em bi tundî rexne dikin em îdane dikin bêjin karkî kirêtê lê bi rastî sebebê yekemîn esasî PYD wî destik di destê rejîmê de û dixwaze vî va kirêtê xirab ji bo ji Kurdan re bêjim ner Kurd tên kuştin. Teyp te Ereba dikuje. Te deverê Ereba bi dixibin destê xwe de te îhtîlal dike. Wî Erebên hene nezan, Erebên hene cahil, Erebên hene tund, Erebên hene şofînî, Ereb ne giş baş in. Ew jî eyne kar bikin dijê Kurdan. Ji ber wê wextê ku PYD ji dervî xaka Kurdistanê dernekeve û Erebek wî karî bike, Wê gotina me bi rengekî din bi rastî. Doktor Ebdulhekîm Beşar, Cîgirê Serokê Îtîlafa Niştîmanî ya Sûrî, tu li stûdyoya me re amade bûyî. Gelek spas ji te re. Gelek spas.